Devera me de, dema çinînê ne tenê ji bo karê zeviyan bû, lê demek ji bo stran û kêfxweşiyê bû. Di nav zeviyên genim û ceh de, cotkar stranên taybet yê çinînê digotin. Gowestiya kar sivik dikirin û mirov li dora xwe dicivandin. Û bi me re ye îro mêvanek ku bi hûrgulî li ser van stranê çinînê biaxive. Helbestvan Siûd Hisên Bavê Tarî, tu bi xêr hatî. Kengî mirov di dema karê çinînê dest bi van strana dikirin? Stranan û dişûn helbet herin şîn wexta me re destpêka paleyê tî paleyê jê dibên paleyê kurd destpêka wê wexta diçûn ji bo re newestin û ji bo tedî palpiştîk hebin û tejîek hebin destê hevdu digirtin radiştin das masê xwe radiştin tapan mapanê xwe û ji her stranê xwe digotin ê Ê paleyê ji bo çi? Ji bo xwe ji bîra jî bikin û yanî xwe bi hev digirtin, kêfxweşîk didan ji bo ji bo bi taba xwe nehesin. Ji bo vî tiştî bêtir stranê wan li bêtir di hundirê mûsim de bû, li ser çinînê bû stranê wan. Çi bûn ew stran û navê wan ji min re bêj? Stran li ser pale yanî bêtir pale bûn. Çûm paleyê. Mesela stran gelek gelek li ser hatin gotin mamoste çawa yî? Me stranek heye hey pale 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 lo hey pale pale palo ne. Ev çim evana ji xwe digotin ji bo çala digotin ji bo taba xwe nehesin. Û taliya talî yanî berhem didan û bi bi tedî bi meqam re bûn bi dasê wan jî bi bi stranê wan re dihatin gotin. Ma ew stran ji alî hemûyan dihatin gotin ew li taybet yek hebû digot? Yek yekî digo ya yekê digo bêtir jin bûn yekê digo ê di giş helê vedigerandin. Xwecêr yanî xwecêr amade dikirin em ê sibê herin nîskê filan kes, cehê filan kes, genimê filan kes sibê em ê giş hevdû li wir bînin li cihê vir de a sereke hebû têdî wek me têdî ana pale çawîşê wan heyî eva stranbêj jî wê strana bigota ê di jêr dibin koral kewres lê vedigerandin a bi vî rengî dihat gotin. Tu dikarî beşek an jî heyvokek ji wan strana ji min re bêje? Xwedê mamoste ez çawa me pale gelek şewanan mamoste meselen ji ter bêm dibê çi dibê bûyê serê havînê bûyî dema çinînê ez ê herim ez va ez ê herim kedê bînim nextê dînê. Yanî va stran e helbet va bû serê zivistanê û ez ê herim kedê dîsa ji bo ez bînim nextê canê û serê payîzê jî û serê biharê jî û herim biharê gulîlka gulîlka girtî darê ez ê ez ê herim kar û kedê ji bo bînim nextê yarê. Van van tişta ji xwe roja xwe diqedandin paleyî. Lê mamoste ez dixwazim yanî stranek ji wan strana tu bêjî wilo bi îqaa wê çilo bû yanî bo em têkevin cewê wê di bi rastî de mesela. Mamoste ez ne deng bêjim ez ne hunermend im. Erê bes ino piçkî wilo. Dibê Mesela a yek ser çîkeyê dibê bişê. Va îro dema çênînê bûye vay va bûye dema çênînê va hatî serê havînê ez ê herim ked û karê ji bo bînim nextê dînê ez ê herim ked û karê ji bo bînim nextê dînê. Û ma stran bi rastî dema kar di alîkarî dikir ku ew westa kêm bike? Erê ji bo ji bo çawa mamoste ji bo bi taba xwe nehesin ji bo ranewestin yanî tejîek bû hevdû naz dikirin bêtir û dengê te xweş û deng yanî hevdû şeceandin ji bo bi taba xwe nehesin ji bo ranewestin û êvarî jî helbet ma wê çaxê dewran dem û dewrana wan de jê pêv tune bû. Yanî ji salê heya salê li bendî vê li bendî vê mehê bûn. Ji xwe herin vê kedê û bi kêfxweşî diçûn. Tev gi gi qûtê salê jî de menandin lê bi kêfxweşî diçûn. Dema çinînê karê jinan çi bû? Ji xwe bêtir jin bûn mamoste. Bine zira mirov diçû cot. Mirov diçû cot. Mesela niyaz ê mirov kom te dît jina diçûn paleyê dikirin kom. Zilama dihat ev komana didan ser hev digot bikin wek bênderê. Yanî karê zilama radiştin van koma û dikirin dadanî ser hev ji bo bikin pênder. Ji bo te dî hêranê dîja dêran dihêran a ji bo wilo bû jin bêtir ji zilama diçûn palê. Bes karê zilama ya biçana cot ya bergaranê ya şivan bûn ya ev ha karê zilama bû. Kêm zilam diçûn paleyê ha. Îca gêkî mesela tê bîna gelek ji zilama jî radişin tapanê xwe tapan yanî himberê da sê dikaribî bi deh 15 cara ye. Tapan mezin gelek diçinîn. Zilam li jinê jin nikarî biraşta tapanê mezin dasek mezin e. Pîrek jin bi dasa diçûn paleyê. Jin stran jî digotin? Ji xwe jina gişa digotin. Stranê wan çi bûn? Stranê wan dîsa ser pala bûn. Û pale beş bo bişecin va bû êvar û em herin malê û em pê nehesiyan û va em kêfxweş bûn û înşallah wê jiyana me wilo derbas bi kêfxweşî. Ev stranê wan giş li ser çi bû? Ser nîska bû, ser ceh bû, ser pala bû, ser cot bû, ser ev van tişta bû. Yanî karê çolê li ser van tişta digotin. Ew stran em gelek jiyan em dihisin em dibihîzin ser stranê bêriyê. Ew kevin bûn ana ji xwe di nistanê me neh dijî. Mamoste di çanda me de, di çanda Kurda de Dewlemend di heyat bê bes. Tu tê binare li vir gavanî, li vir şivanî, li vir bêrîvanî, li vir paleyî, li vir çanda me çandek dewlemend e. Lê bine tu dibînî mesela bêrîviyan bêrî ev keçikê jin bêtir diçûn bêriyê û ja pez dihat dihat webanên ya bêriyê û berdan dikirin û ji bo şîrê xwe jê bigirin ji bo teban îja Ev şîreya dibû her tişt li cim Kurda. Ji ber yani evana giş nêzîkî hev in. Sala dibihêrin. Yani dema demsala dibihêrin. Zivistanî yek, payîzî yek, havînî yek, biharî her yani her mûsimek cudayî ji êdê. Erê ew diçûna wê bêriyê di wan nedikirin stran ji xwe re meselen ji bo wexta şîr digirtin meselen tişt stran çê nekiribûn. Çawa nedigirtin baba a strana şivano lolo şivano deşvano lê xez qurbano ev ser şivan e. Meselen Va keçik hatin bêriye zerya min daye pêşiye zerya min naz û delal e qurê zêra de eniye. Ev stranê wan in bê ser bêrîvan ayê. Bêrîvan xwe dixemilandin û radijin satilê xwe û ca yanî xwe berê wan dawetê bû. Berê xwe dan bêriye û berê wan dawetê bû. Ma her zevî stranên wê taybet hebûn? Erê mamoste zanî çawa bû te dî kurd dibê her warek û biharek ne wê çaxê ê paleyê ji hev cuda bû ê biçe ber pez ji hev cuda bû ê biçiya ber garanê bi cev de ê biçiya cot ber cuda bûn ji hev yanî her tiştek stranek wê ê biçiya nav riz wê ji xwe sek ser tirî bigota bi vî rengî Tu çi tu çi ji Kurda bixwazî li ser gotinê, li ser li ser van tişa tiştê zeviyên biharê, ê zivistanê, ê her tiştî çi çi demsala heye stranê Kurda li ser hene. Dibe ku îro li mûsimê çinînê stran nema tê gotin, lê ew hîn jî beşek ji bêrdanka vê deverê ye. Gelek spas ji bo te mamoste Siûd Hisên, bavê Tarî û spas ji bo guhdarên me, ez bi we re bûm Hesen Şêx Mihemed, Ji xeleka Bodkasta Bîrdenka Cezîrê.